Ka em hinekî bifikirin. Jineke ku ji 24 Hezîrana 2018 ve bajar bajar li pey şopa edaletê digerê. Jineke ku dila û hevjînê wê di nîvê sûka Pirsûsê de tê qetilkirin. Jineke ku hevjînê wê bi awayekî birîndarî di ambulansê de li ber çavê wê tê kuştin. Jineke ku bê navber ji bo kujer bên cezakirin li ber deriyê Edliyeya Rihayê bi mehan e rûniştiye. Dayikeke ku ev 206 roj in bê navber bi israr dawa edaletê dike û ber deriyê edaletê jê re bûye mal. Belê bînerên hêja, em vê jina dilbikul, berxwedêr, vê dayika dilzîz em tev ji nêz ve nas dikin. Pir zilmê li me kirin, pir zilm kir. Hikûmet tune, dewlet tune, edalet tune, tiştek tune ne. Tiştek tune va hikûmeta, hikûmeta sirf zilmê lîsên bikin, sirf feqîr fiqara birçî bêlînê, feqîr fiqara hebsê kê. Ava hikûmeta wergayê va dewlet tune, tiştek tune, edaleta xwe tune. Ez çûm dew dirriyan li Enqereyê mam, ez çûm Rûkê li Stenbol mam, ez çûm Diyarbekir, ez çûm Eyntab. Belê, em ji we re qala Emîne Şenyaşar dikin. Em vê hefteyê bûn mêvanê dayik Emîne Şenyaşar û me jî berê xwe da ber deriyê edliyeyê. Cihê ku mirov saetekî ji çûnûhatin qerebalixê li berê îdare nake, dayik Emîne û tev û kurê xwe Ferîd Şenyaşar tam ev 206 roj in ku li benda edaletê ne. Ji gîderê ji Enqerê de, Stenbol de, ji va bajarê vir de gî hatin teve jinan, teve abûqatan. Xwedê ji giyan razî be, em nê bê xwedî ne. Xwediyê me pir derketin. Kêfî min xweş dibin gî tên, abûqat ser me re narin, abûqatê bar û gî têne cem me ê li vir. Ser me re derbas nabin, ille dadigerine ser me. Û koza min bela kirî ez nikom hundir de rînim. Wele dikana xwe de bûn, ji hev re bîlik bûn, xanişa re jor hev re lê kiribûn têda bûn. Êvarê êva li hindê diyê xwe top dibûn. Digonê te tu ji me re çay ser. Roj in tên ku heqaret li wan tên kirin. Carinan tên binçavkirin. Bi hin sedemên bê bingeh doz ji wan re tên vekirin. Lê tu awayî dayik Emîne û lawê xwe paşvegav navêjin. Em hindir rû diniştin hewşê. Û rûnin ku ne yasax e. Em ne çendakî rûniştin û hatin em rakirin. Hatin em rakirin ku tew herin. Em hatin vir rûniştin vê ewê de ber vê derê rûniştin ku li vir rûmenin. Em çûn bînê hindê vê dolmişê wê de wê de em rûniştin dîsa hatin ku li vir jî rûyê hûn rûnenine. Pê kir dû em biterkînin. Me neterka hemû zilm pir li me kirin, me pir kişand. Bi em birin kirine nezaretê rokê. Yeke pîs bû, pîskeke pîs bû, kê li me xista, got kincê xwe gî deyne. Dayik Emîne û lawê xwe Ferîd heftiyê pênc rojan ji Pirsûsa navçeya Rihayê berê xwe didin navenda bajêr û tên li ber deriyê edliyeyê rûdinin. Ê her derê de dayik dihatine cem min. Dihatin, pir dihatin, dobê si bû, 20 bûn, bûn dihatin ser ji me kêm nedikirin. Û va riyana tişkî pir nêne. Û wê rê avukat hatin. Me got were 200 avukat, were 300 avukat çêbû. Ê wele em hez dikin gî werin. Bira werin me zore bikin em xêra wan ser nigê xwe sekinî me tên seriya li me dixin têne hindê li me rû dinin û ji gî derê de jî hatin Xwedê jê razî bê ji hêlê me tenê newêrin tirsê van re kes werê. Dayikê min e di her roja ku di navbera Pirsûs û navendê de diçê û tê, baweriya wê ya bi edaletê parçe parçe dibe. Ji wê êşa ku di dilê xwe de kom kirî her ku diçê Jê re dibin nexweşî û xwe li bedena wê dipêçin. Ez e nexweş im, qelbî min diêşê, çavê min divê were emeliyat be, çongê min diêşê ne divê were emeliyat bûye. Ez hîva Fadilî xwe me. Ez Fadilî xwe bibînim ez hînga herim û emeliyat bim. Berî mirinekê min got Fadilî xwe bibînim. Gî şewatê hundirî min e, dor got dabî dervay. Lê vê min werga tevê çûme tixtor wextî jê dihatin ha tişkîn rind bûne berê tew pir ew bûn. Em nikon mal bihewin em têne vira rû dinine 202 rûne em li vir in. Heta Fadilî min nê berdan jî ev vê şûnê ran nabim. Min em mirim bira li vê şûnê bimirim. Em nika hundir mala xwe de rûnin, koza min bela bî, koza min xelas kir xelo. Xelo nego keriya kulfet gogiya bikujin, şeş bûn teve bavê gogiyan bikujin. A gî, gî birîn bûn, gî ê jê kuştin, ê jê didi, sisêyana jî filitîn, ew jî ji mirinê filitîn. Ew jî gî bi selehane birîn bûn. Ew jî gî lê xistibûn, ser geriya bûn, ew çek melmî piştê gî daxistibûne jêr. Cih û warê ku carê yekem bingeha baweriyê lê hate avakirin, îro ji êş û kesera dilê dayik Emîne re nabe bersiv. Ji daxwaza wê ya edaletê re bêdeng e, kor e, ker û lal e. Dayik Emîne her diçê baweriya xwe ya li hember edaleta dewletê winda dike. Ji ber vê yekê ku dayik Emîne di bin axa li ber deriyê edliyeyê li edaletê digere. Em li vir rûniştin, em jî mirin. Tiştek me da nema. Polîsan li me xistin, polîsan bir kirine nezaretê, polîsan li Ferîdê min xistin kirine nêv hev, dest kirine qirikêkê. Kê ew jî li vir bimira qirîz kir. Me birine xestexanê. Pir zilm li me kirin li vira em dûm rabin. Pir zilm kirin. Hey rismê me dizîn birin, hey neyştin em rûnin, hey em diharine hindê sêwcî me diqewitînin. Û ser va hîn ser vî hawî va va kuştinê zariyê min e koz bela kirî hîn ceza mehkeme li min jî vekirî. Ew tenê edaletê dixwaze. Dayik Emîne tenê edaletê dixwaze. Malbata Şenyaşar Tenê edaletê dixwaze. Ez ro nabim heta Fadilî min nê berdan ev vê şûnê bira dixwazî bimirim, dixwazî ji bistan werê, dixwazî serma werê. Zaten sermê de li vir in ew germa gîst serî me de çû. Û ez ro nabim heta kurî min bera nedin. Me re tiştekî dorxin nekin, em ji vir ro nabin. Bira kurî min berdin, sûcê me tune, sewcî jî zanê, hakim jî zanê, Erdogan jî zanê, gî zanin. Sûcê zariyê min tune. 35 sal şopê zariyê min ketin, gurokê cîranekî re dîsa sewtê xwe natine. Gerçi her şey ortada bir şey de anlatmaya gerek yok. Gör.